Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiymetê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Tewbe ayet 7. Ka bê Rabbê alemê çi ji me re dibêje em guhê xwe bidinê de. Ev sûretê Beraet di Qur'ana pîroz de besmelahî, Bismillah, di serê wî de nîne. 114 sûretê Qur'anê hene, di serê hemûa de Bismillahirrahmanirrahîm heye lê belê Allah Teala di serê vî sûretî de besmelahî negotiye, neşiyandiye. Ji ber ku ev sûret behsa şerê muşrika re, bêrîbûna Allah û Resûlê wî ji muşrika û ezabê li ser van muşrikê ku ehd û peymanê xwe xira kirine û bi mislimanan re şerê Allah û Resûlê wî şerê Îslamê dikin hatiye ku vêya vê beraetê îlan bike, agahdar bike, lomanê bismilahî di serê wî de nîne, bismilahî ewleyî û emniyet a. Ê ji van muşrikê halo re ewleyî û emniyet Allah Teala nedaniye. Ayê Allah Teala dibê, Keyfe yekûnû lilmuşrikîne ehdun Ew ê çawa ji muşrikan re ehd û peymanek hebe indallahi li cem Allah Teala we inda Resûlî û li cem Resûlê wî. Yanî ti ehd û peymaneke Allah û Resûlê wî li cem muşrikan nîne. Yanî Allah û Resûlê wî bi muşrikan re ehd û peyman nekirina. Evan muşrika kafirê bi Allah û Resûlê wî ne. Yanî kafirekî ku înkara Allah û Resûlê wî dike û Allah û Resûlê wî re xayintiyê dikin, ehd û peymana xwe xira dikin, wê çawa li cem Allah û Resûlê wî ehd ji van re hebe? Nîne. Ha îlla ji xeynî ellezîne ahedtum ewan muşrikê ku we bi ehd û peyman we bi wan re danîbû indel mescidil heramî li cem mescidil heramê di roja Hudeybiyê de avana istisna ev ne tê de. Naxwe em muşrikê ku wel di roja Hudeybiyê de li Mescidul Heramê we bi wan re peyman girêdayî avanê wilo fema isteqamû lekum heta ku ew ji we re rast bin yanî ehd û peymana xwe Pêk bênin xweyî lê derkevin ehd û peymana xwe betal nekin, festeqîmû lehum, win jî ji wan re rast bin, yanî vê ehd û peymana xwe bêne cih. Naxwe bi şertekî. Got ev ê ji we re rast bin, hûn jî rast bin. Got na rast bin, hûn jî weke wa bare bikin. Înnallaha muheqeq Allah Teala yuhibbul mutteqîn. Allah Teala hej teqwadara dike. Ê ku teqwayî Allah Teala dikin, Allah Teala ji wan hez dike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam li vê ehdê xwedî derket heya ku wan muşrika ehda xwe betal kirin, madeke wê ehda peymane Hudeybiyê gotibû heta 10 salan bi hevdû re herbê nakin. Hê sala wan neqedayî van muşrika çû çi kirin? Çûn arî Benû Bekriya kirin di eleyhiyê qebîla Xuzeiya de. Qebîla Xuzeiya jî bi pêxemberê me re peymanek girê dabûn. Ê wadê got muşrik herin bi Xuzeiya re herbê bikin weke ku pêxember re kiribin. Êdî ev Benû Bekirî û Xuze û Xuzaî herbeke wa şerekî wa çêbû. Van muşrikê Mekkê çû alî Bekriya kirin çend zilamê Xuzaiya kuştin. Êdî Pêxember aleyhîsselatu weselam rabû ji wan re got ku we ehd we xira kir we ev peyman hûn ê xwedî derneketin weke ku hûn hat we bi me re herb kir di şertê vê peymanê de Win bi hineka re peyman girêda bana me neçû herba wan. Hineka ku me bi wan re peyman girêdaye divê ku win newne herba wan e. Lê win ê xwedî dernekin. Avaya bila heya we ji we hebe, ez ê îdî ê me herba wan. Çiqa kafira, muşrika Ebû Sufyan û serokê xwe şiyandin, hatin xwavêtina Mislimana xwavêtina ber lingê Pêxember jî Pêxember aleyhisselam got na. Got win li xweyî derneketiniya. Êdî Allah Teala got, Keyfe yekûne lil-muşrikîne ahdun. Heta ku ew ji we re rast bin, hûn jî hûn ê ji wan re rast bin. Keyfe. Çawa wê ji van muşrikan re ehd û peyman hebe? Hal û hal muşrik ev in, Ve în yezherû aleykum. Heger ewana li ser we bi ser bikevin, zaferê bistênin di eleyê we de. Evan muşrika adetekî wan wilo ye ku bi ser we bikevin, qewetê bistênin zafer, yanî derba xwe, rêya xwe di we de bibînin. La yerqubû qet'îyen muhafaza nakin. Fîkum di we de îllen li mirovayî û eqrebatiyekê namêzênin. Yanî ku em muşrikê ku wan ehd dayî rêya xwe di we de bibînin, bi ser we bikevin, nabê ya wela em mirovê hev in, em eqrebayê hev in, em naçin şerê we û wilo nabêjin. Wela zimme û li wê ehd û peymanê jî nasekinin, parastina wê jî nakin. Wê werin eziyetê bidine wa, heya ku karibin ew ê eziyetê bidine wa. Evan kafiran, evan muşrikan yurzunekum bi efwahihim we razî dikin bi devê xwe, Dixwazin gol û gotin motinê şayîk û xweşik û nermik ji we re bêjin û wan qayîl bikin. Lê we te'ba qulûbuhum. Qelbê wan men'e dibe ji pêkanîna vê ehd û peymanê. Vê ehd û peymanê pêk nayênin. Û ji xwe we ekseruhum fasîqûn û zehfê van muşrika fasiq in. Yanî ji rêderketîna ehd û peymana xwe xira dikin. Mezê Allah Teala dibêje dibê ku muşrik Bi ser bikevin rêya xwe di we de bibînin qet'iyen li aqrebatiyê namêzênin. Kafir wilo ne. Yani îro mesela Tirk dibê em Tirk birayê hev in, Kurd dibê em Kurd birayê hev in, ev êdî dibê em ev birayê hev in. Virra! Tu carî Misliman û kafir nabine birayê hev. Hûn Kurd jî bin. Kurdê Misliman û Kurdê kafir nabine birayê hev. Hûn Tirk jî bin Tirkê Misliman û Tirkê kafir nabine birayê hev. Hûn Ereb jî bin Erebê Misliman û Erebê kafir nabine birayê hev. Erebê kafir rêya xwe di va Erebê Misliman de bibînin wê xayintiyê bare bikin, wê eziyetê bidine wan. Kurdê kafir rêya xwe di Kurdê Misliman de bibînin wê eziyetê dine wan nabe yaw em em aqrebayê hev in, mirovê hev in, em miletê hev in wilo nakin. Tirkê kafir Rêya xwe di rê Tirkê Misliman de bibînin wê eziyetê bidine wa xayintiyê bikin. Avan kafira çi kiriya? Işteraw bi ayatillahi. Ji xwe re kirîna di bedêla ayetê Allah Teala ê Quranê de semenen qelîla Pereyekî hindikê dinyayê ji xwe re kirîna. Yanî dev ji van ayetê Allah Teala berdana ji bo xwesteka dilê xwe û şehwetê xwe. Êdî bi vî miqamî feseddu an sebîlîhî berê însana ji rîya Allah Teala dizîvirênin. Ev kafir, ev muşrik ayetê Allah Teala difiroşin di bedêla pereyekî hindikê dinyayê de bi vî miqamî berê însana Ji rê Allah Teala dizîvirêne ji dînê wî. Ha innehum avan kafira sa'a ma kanu ya'melun ev tişta ku dikin tiştekî pîs e. Ev xebata wa, ev emelê wa, ev kirine wa, kirina wan kirineke pîs a. Û dîsa la yer la yerqubûne Evana dîsa xwedîtiyê nakin. La yerqubûne. Parastinê nakin, dîqat nakin, muhafaza nakin. Fî mu'mînin, di mu'minekî de îllen li aqrebatiyê namêzênin, nabe ya wela ev şexsê hey mu'min em aqrebayê hev in ka zirarê nadimê de. Got tu ne ji dînê wî bê tu ne kafir bê weke wî wê zirarê bidê te. Wela zimme û li ehd û peymana xwe jî xweyî dernakevin we ulaîke humul mu'tedûn û avana ê ku heddê xwe derbas kirina. Ti carî dê ku li va kafira ewle nebin. Îro ev kafirê dinyayê di serî de Amerîka, Îsraîl, Avrupa û ev hevalbendê wa xulamokê wa yê li Rojhilata Navîn ê ku di bin natoa wa de ne. Orgut, partî û dewlet. Avana jî hevalbendê wan kafir in. Ey gelê misliman, ey misliman, miletê misliman, li vana ewle nebin. Ev partî, orgut û dewletê we, ew jî hevalbendê Amerîka û Îsraîl Avropayê ne. Mîjiyê wa eynî mîjiyê wana ye. Hûn bê wele ji me ne jî na. A wan nadine bi ya we. Yanî wê wa ji xwe razî bikin ser xatirê razîkirina wa wê we bikujin. Karin ser şefqekê miletê xwe bikujin. Ma nekuşt sedsal berê ser şifqa kafiran. Kafirê ku hatibûne welatê me îşxal kirin. Me bi hev re, bi zaro, bi pîreka, bi îxtiyara, bi bi milet hemû ve, bi şivan û gavan û milet û bi alimê xwe ve, melayê xwe ve, bi feqeyê xwe ve, bi şêxê xwe ve hemû milet li hember va îngilîz û fransiz û û va dewtê kafira Yunan û Bulgar şer nekirin. Belê. Piştî ku çûn bi rehetî qanûnê wan neanîne nav me, belê ser xatirê şifqeke wa bi bi milyona miletê xwe nekuştin. Çima milet ew şifqe nedaye serê xwe, şaşik daye serê xwe, kum daye serê xwe, ew şaşika wî di serê wî de pêx wî pê xeniqandina û mir jî û şefqet dine dane serê çima te şefqa me nede. Yaw kafirê ku hatin ser û me wa kiriye der goye ka hatin go neyarê me na te ser şifqa wa te miletê xwe kuşt. Avanê kurmanc jî eynî wilo ê tirk jî wilo ê ereb jî wilo. Li nav ereba jî ji bo xatirê ku kafira razî bikin miletê xwe nekuştin. Siûdî Erebîstan wilo, Misir wilo, Urdun wilo, Cezayîr wilo, Tirkî wilo, ev wilo, PKK wilo, YPG wilo, hemû wilo ne. Bi wan newne xapandin. Li wan ewle nebin. Lewra dînê wan Baweriya erê zimanê wan weke wek kurmanc e yan tirk e, erê ziman de hûn yek in lê di dîn de hûn ne yek in. Mîjê we, aqilê we li ser laîqlik û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmî Ewropayê ye. Li ser ya kafira ye. Dînê wan laîqlik e, ew jî ew jî. Ji ber ku di wir de Parçeyê wa hevdû digirin, bîr û baweriya wa yek e, guh li vê kurmancîtiyê filan bêvan namêzênin. Ji bo ku kafira ji xwe razî bikin, bê kafir çi qanûnê ba bixwazin wê wê qanûnê ba bidine çêkirin. Tu bê bê na welas bê qebûl nakim heyra ey kurmancino. Ev qanûna dijî îslama me ye, em misliman in. Urf û adetê me yî ku heta kurdîtiyê ra kêr nayê, ê kurdê me bi 1500 sala misliman e elhemdullah. Ê kafir ew qanûn ji wa xwestiya û ê karin te bikujin. Bê çilo ê tirka ser şiqekê miletê xwe yî tirk kuşt û kurmanc jî kuştin. Ma Şêx Seîd nekuşt. Ma Îskilîplî Atîf nekuştin. Ma bi milyona melayê xwe û şêxê xwe û miletê xwe ji bo şifqekê nekuştin. Çima şerîet xwestiye, çima xelîfetitî xwestiye, çima li hember layîqlik û demokrasiya Îngiltere û Fransa rabûye, wî kuştin. Bi milyona kuştin. PKK jî eynî wilo. Niha tam wilo nekiribin hê qewet destê wa de nîne. Siba qewetê bibînin wê xirabtir bikin. Û kirin jî têra xwe. Deyîdî, fein tabû, eger van kafira tobe kir, wa aqamû selate û li mêja xwe, yanî tobe kirin ji kufra xwe vegeriyan, bûne misliman, êdî gava bûne misliman divê ku li mêj bikin, wa aqamû selate û li mêja xwe kirin, wa atû zekate û zekata xwe dan, fe ixwanûkum fiddînî. Ew birayê we ne di dîn de. Ew jî bûne birayê we di dîn de. Naxwe Fransizekî ku îmanê bênê ew birayê min e. Lê yekî kurmanc bê ku ne misliman bê ew ne birayê min e. Ey Tirko heke tu misliman î. Ey Tirkê Musliman! Heke bila te bê ez Musliman im. Kurmancekî goyî Musliman bê ew birayê te ye, dibê go tu heq û mafê wî biparêzê. Go ew birayê te ye lê ew Tirkê go hûn e ji dê eynî dê bav jî bin, go ne Musliman bê û ne birayê te ye. Tê xwe ser vî birayê xwe yî Kurd û yekî Îngilîz bê Fransız bê, ew birayê te ye, go Musliman bê, heke bira tu jî Musliman î. Û go ne Musliman bê ji xwe ne birayê te ye, Musliman bê, Ew ji wî birayê te yî ku î tirkîtiyê çêtir a. Ya bela kirine digo tirkin tirken başqa qa tiştekî wilo gotin dibê tirkin tirkten başqa dostî yoktir ha. Gotineke wilo wilo kirine millet da. Tirkan go ji tirka pê va dostê tirkan nîne virr. Ereba go ji ereba pê va dostê ereba nîne kurd bê ji kurda pê va dostê kurda nîne. Ew jî hemû virr. Ev hemû gotinê avzêkî ne, xapandinî ne, zeyyene lehum şeytanu emalehum, şeytan emelê wan bi wan dê xemilandin hemû pîs in. Ve nufassilul ayati, em ayeta ha hal û tefsîl û beyan û şîrove dikin, eşkere dikin, ji kê re lî qewmî ye'lemûn, ji qewmekî ku zanibin, tefekur bikin. Bêje Allah Teala dibe ji we re dibêjim. Vayê min ayetê xwe ji we re beyan çima hûn fêm nakin? Çima hûn radibin hê kafira dikine dostê xwe, serokê xwe, mezinê xwe? Van partiyê we yê siyasiyê layîq demokrat û hevalbendê va kafira ne çima hûn wa xwedî dikin, alîkarî û piştgiriya wa dikin? Yaw çima hûn fêm nakin? Allah Teala dibê min ayet ji we re tefsîl kirine û hê hûn fêm nakin. Ama li qewmî ye'lemûn ji qewmekî zana re a tefsîl kiriye. Hûn e nezan in. Ê nezan fêm nake. Ve în nekesû eymanehum. Eger van kafira ehd û peymana xwe xira kir, betal kirin, min ba'dî ehdî, ve în nekesû eymanehum. Eger vane ehd û peymana xwe xira kir, Min ba'dî ehdihim, piştî wê ehd û peymanê re ehda xwe xira kirin. Û we ta'nû fî dînîkum, û heqaret û ta'n û lewme û li dînê we kirin, eybdarî û heqaret li dînê we kirin, ha weke goneha dikin. Ev sedsala zêdetir li ser di meclisê xwe de, di qezetê xwe de, di civînê xwe de, di medyayê de, di televîzyona de, dergiya de, di dizî fîlmê xwe de, di rêze fîlmê xwe de, di tiyatro, di şano, di helbest û kilam û stran û şerqiyê xwe de bi her hawayî heqaretê li dînê me dikin, zimandirêjayiya îslamê dikin. Ê ku wilo kir hûn ê çi bikin gelê mislimanan? Feqatîlû eîmmetel kufrî. Bi serokê kufrê re. Bi mezinê kafira re, bi serokê kufrê re şer bikin. Ê ku serokatiyê ji vê kufrê re dike, bi wan seroka re şer bikin. Bi giregirê kufrê re şer bikin. Ne ku hûn herin bidine pey wan û raya xwe, oya xwe bidine wan a. Ya Allah Teala bê bare şer bikin. Hey tu nikarî bare şer bikî ew îmana xwe li te re nîne. Qene xwe ji wan qut bike. Raya xwe oya xwe nede wan. Xwe neke memûrê wan. Xwe neke hezkiroxê wan. Innehum la îmane lehum. Ji van serokê kufrê re bext nîne, ehd û peyman nîne. Innehum la îmane lehum. Deydî ware şer bikin, leallehum yentehûne. Di hêvî heye muheqeq guavana Dev ji vê kufra xwe berdin. Ya Allah Teala dibê van kafira dev tavêjine mezine daîm ava partiyê siyasî. Nabê orta çax zîhniyetî. Serdema kevira. Paşveçûyî. Ji ji qanûnê Îslamê re dibê ya 1400 sal berê. Gerîcilik, paşveçûyîn, yobaz, irtîca. Dibê Welhasil, heqaretê li Îslamê dikin yaw. Û hinek jî bi van jî dilê wan rehet nabe ya eşkere eşkere navê Îslamê û Quranê dibêjin heq henek û tinazê xwe dikin û heqaretê dikin tehqîrê. Tu nikarî bi serê ziman behsa qanûnê wan bikî lê wana eşkere eşkere neyartiya Îslamê dikin. Ya Allah Teala dibê vay wilo re şer bikin. Hey tu nikarî şer bikî qene xwe ji wan qut bike. Tu divê ku veger. Hûn bare şer nekin wê kufra xwe dewam bikin. Ela tuqatilûne qewmen Ma hûn şer nakin bi qewmekî ku nekesû eymanehum ehd û peymana xwe betal kirine ma hûn van re şer nakin yanî bikin teşwîq dike. Van kafirê ku Ehd û peymana xwe betal kirine, şikandine, xayintî lê kirine, ma mubare şer nakin. We hemû bi îxracê Resûlî û qesd kirin ku Resûl ji Mekkeyê derxin. Îro hingî pêxember û misliman sehabî derxistin ji Mekkeyê. Îro jî derdixin kafirê niha jî eynî kafirê niha ne ê berê ne. Eynî kafir. Kedabî alî Firawne we lezîne min qeblîhim weke malbata adetê malbata Firawun kafirê û yê beriya wî. Kafirê niha çi ne hingî jî wilo bûn ê hingî yê berê çi bûn niha jî ev in. Misliman ji welatê wa dernexistin. Welatê wa serobino nekirin. Madenê wa, zengîniya wa, petrolê wa ji ji xwe re birin û welat xira kirin. Ev sih sal e petrola Iraqê ya Kurdistana Iraqê û ya ne ji Amerîka û Îsraîl re çê. Belê. Petrola Siûdî Erebîstan ne ji Amerîka û Îsraîl re çê. Petrola va dewletê Ereba, petrola Sûrî ne ji wan re diçê. Încîrlik hewalanî ya vê dirê ne teyarê Amerîka û NATOyê tên vê dirê xwe bar dikin ji sîlaha û diçin li miletê Mislimana dixin. Afganistan xira kirin, Sûrî xira kirin, Iraq xira kirin, Libya xira kirin. Hûn ji welatê we derxistin. Ê gava welatê we xira kirin, petrola we hemû ji xwe re birin, êdî hûn ê manê li derve, mecbûr hûn ê bazdin. Ê hûn ê bazdin, wê êdî Ewropa wê deriyê xwe ji we re vekê bê werin. Êdî ehmeqê me jî wê çinê bê mezin e Ewropa çiqas camêr e, çiqas qenc e. Mezin e deriyê xwe ji me re vekir û me li vê dirê me dihewênê. Ya ma ji qenciya xwe derî ji we re divekê. Welatê we xira kir, petrola xwe, petrola we ji xwe re bir, madenê we ji xwe re birin û êdî îşçiyê wê nînin. Êdî û em ê çi êdî miletê çê vedê xizmeta wa ke, koletiya wa ke, kerîtiyê ji wa re bike, fabrîqê wa, çiftlikê wa, erdê wa, filanê wa, bêvanê wa wê ji wan re şixulê. Êdî kerê ku ji mo re bişixulê mo êmekî jî diyê de mam ho bê êm mam ho wî dihêlê êm nediyê de siba ji te re nikarê barê te bar kê. Nikarê ji te re gêrê bikê bişixulê. Here bila ez jî ser axa xwe bame, we axa min, welatê min we xira nekiribane, we madenê min, petrolê min we ji xwe re nebiribane, ez ê li mala xwe bame, hûn ê muhtacê ber destê min bane. Îro fabrîqe we dişixulin, petrola ku we ji me diziye. Fabrîqê we, teyarê we, erebê we dişixulin, bi madenê, petrolê ku we ji me diziye we biriye. Bi wa dişixulin û tên em dîsa li wê de koletiya we dikin. Ma Ewropa ji qenciya xwe Deriyê xwe li me divekî. Wehum bedeûkum ewwele merre û van kafira yekemîn carê bi dest şerê we kir. Van kafira cara yekemîn xwestin yanî bi dest şerê we kirin. Etexşewnehum Qey hûn ji va kafira ditirsin? Yanî netirsin. Fallahu ehequ en texşewhu. Allah Teala bêhtir layîq e ku hûn jê bitirsin. Yanî jê bitirsin ku yanî hûn dev ji şerê wa berdin. Yanî bitirse, dev şerê kafira berneda. Tu dev şerê kafira berdê jî kafir dev şerê xwe bernadin. Hey kafir wê şerê we kin. Avaya şerê me dayim gem 100 sal e zêdetir Ewropa Amerîka û Îsraîl û dewletê hevalbendê wa yê NATO'yê şerê Mislimanan dikin. Ti rokê, saetekê, yek saeteke wa bê şer, bê herb derbas nebûye. Got bê ha wilo deqekê, saetekê ev Ewropa, Îsraîl, Amerîka û NATO deqeke tenê ji herbê vala mane yek deqê, deqekê vala nemane. Yek deqe. Ê de şer bikin de qena qewet û otorîte ji destê wa derkeve ev zulm xilas bibe. Ji Allah bitirsin. În kuntum mu'minîn. Allah Teala bêhtir layîq e ku hûn jê bitirsin heger bira hûn mu'min bin. Eger hûn mu'min bin Allah Teala layîq e ku hûn jê bitirsin. Ji ti kesî dî netirsin. Ji sîlehê kafira, ji qeweta wa, teknolojiya wa, sinetê wa, ekonomiya wa filanê wa netirsin. Hûn heqîqî misliman bin wê Allah Teala zaferê bidê wa. Wa kana heqqen aleyna nasrul muminîn. Allah Teala dibê alîkariya mumina li ser me heq e. În tensurullahe yensurkum. Dibê heger hûn alîkariya dînê Allah Teala bikin wê Allah Teala jî alîkariya we bike. Lê wextê ku hûn alîkariya dînê wî nekin ew jî alî we nake. Misliman ev dewletê Rojhilata Navîn miletê wê misliman a. Rêveberê wan ne misliman in serok û mezinê va partî orgut û dewleta hevalbendê wan in. Yaw Heftiyekê petrola xwe ser Ewropayê bibirin, ser Amerîka petrola xwe bibirin, gemiyê wa, teyarê wa, sîlahê wa, fabrîqê wa, erebê wa, hemû tiştê wa wê di cihê xwe de sekinê. Ekonomiya wa wê ser û bin û bê. Ewqa fabrîqê wa, sîlaha, teyarê wa, teyarê wa nikarin bişuxulin. Ha wê bê hesinek li wê dirê sekinandî. Ew gemiyê wa yê mezin got 107 teyara xwe li ser dênê Bi petrola kê dişixulê? Bi petrola Rojhilata Navîn ê Misliman a. Petrola xwe ser wa qut bikin ew teyare ma li wê dê sekinî. Ew gemiya herbê ya mezin ma sekinî. Ew fabrîqê wa yî sîlaha ma ne sekinî. Ew erebê wa texsiyê wa ma ne sekinî. Her tiştê wa yê sekinî. Wî dî ew ê werin hewceyî ber destê we bin. Heta miletê Rojhilata Navîn ji vê nuqtê re hişyar nebe, yanî nizanibe ku vê ev serokê ser serê me hevalbendeyê wan in û li hember wa heta ku berxwedanekê nekin, mucadeleyekê nekin, wan ji ser serê xwe neavêjin, ev welat rizgar nabe, xilas nabe, azad nabe. Dinya nagihê huzûrê û herb û kuştin ji dinyayê xilas nabe. Ewil dibe ku milet van xulamokê wayê ku ser serê wan in. Yanî her serokekî van dewletê dinyayê weke walî û qaymeqamekî Amerîka û Îsraîl û Ewropayê ne. Waliyê wan in ji wan re dişixulin. Axiru dawana enelhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.